Bi piraniya niştecihên Dêrsimê ji bawermendên Rêya Heq pêkti. Di baweriya Rêya Heqan gu Elewîtiya Kurdî de di meha Remezanê de rojî nayê girtin. Bawermendên Rêya Heq jî roja Xizir, roja Sersal, roja Hewtomal, roja Newroz û di meha Muherremê de jî roja 12 îmaman digirin. Rozê ma rozê sabît, hîra rozê Xizir jêrîne, rozê gaxan jêrîne, rozê bihat hîra rozê Newroz jêrîne, rozê destûdê îmamot ekvanê rozê Muharrem. Ew roza Remezan ya sarê dêsîm nekene tomete, nevanê ayîbû, nevanê yalnîsû pirayîr baş. Î mordemek rozê cîno ki niyet kerd û vat û dorxiyo, eşk van dorxiyo. Xelkê Dêrsimê ji dîn û baweriyên cuda re rêzdarin. Karkerên ku ji bajarên din ên Bakurê Kurdistanê hatine vir dixebitin, ji nêzîkatiyên Dêrsimiyan xweşhal in. Vram Dêrsimê millet jî roja me re saygî digire. Tabii yê rojî nagirin jî yê digirin jî roja me re saygî digirin. Em jî zem memnûn dibin. Xwedê jî we wan tev razî be. Em vê Dêrsimê dixebitin. Gerçekten halkê wî jî halkekî ha anlayışlı ye. Xelkê wanê ne hatine Dêrsimê îşî alçiyê dikin. Meher Remezanê em rojî digirin ama gelek zehmet e. Dêrsimîya jî yê rojî nagirin hene. Tabii evana me re saygî göstermiş dikin. Ferqa me tune. Nûrî û Husên her du jî ji wanê ne û birayên hevin. Yek jê rojiyê digire, yê din nagire. Lêbelê rêz û hurmeta her duyan ji hev re ye. Landik û dergûşa şaristaniyan Kurdistan ji baweriyên rengareng re malovaniyê dike. Lewma tolerans û rêzgirtina li beramber hevdû gelek giring e. Li Dêrsimê tolerans û teamûla civakî gelekî bi pêş ketiye. Herçend piraniya xelkê Dêrsimê ji bawermendên Rêya Heq pêk bê jî bawermendên Xwediyê dîn û baweriyên cuda pir bi rehetî dikarin li vir roja xwe jî bigirin, îbadet û perestina xwe jî cî bi cî bikin. Serkanînce Rûca Dêrsimê.